Hebû tunebû. Zarokekî bi navê Mûso hebû. Mûso di zaroktiya xwe de pir zîrek û pir jî şerger bû. Her roj bi zarokên cîranê xwe re şer dikir û ji ber vê yekê jî bavê Mûso li ber cîranê xwe pir şermezar dibû. Rojekê ji rojan bavê Mûso bi destê Mûso digire û bi rê dikeve diçe ber deriyê mala Mehmed Begê Mîrê Botan û ji mîr re dibêje, Ez êdî nema dikarim serî bi Mûso re derxînim, bila Mûso li ba te mezin bibe. Mîrê Botan ji bavê Mûso re dibêje, Ji xwe ez bê ewlad im. Ji îro pê ve Mûso kurê min e. Sal derbas dibin, dewran dizîvirin, Mûso mezin dibe, dizewice û kurekî wî çêdibe. Navê wî kurî datîne Xelef. Nav û dengê Mûso bi mêranî belav bûbû di herêmê de. Mûso rojekê xwe bera nava bajêr dide da ku ji xwe re xencereke nû bistîne. Fesad û gelajê derdora mîr ji Mûso hez nedikirin. Ji ber wê yekê jî ji mîr re digotin, Dilê Mûso ketiye pîreka te. Mîr jî digot, Na, hûn derewan dikin, Mûso kurê min e. Lê belê fesad ketin aqilê mîr û piştî demekê mîr jî baweriya xwe bi cih kir ku dilê Mûso ketiye pîreka wî. Mîr şevekê civat hev gerand û ji civatê re got, Mûso mêrxas e, em yek bi yek nikarin serî pê re derxînin. Em ê xencera wî jê bixwazin û pişta wî bikeve kê bila xencerê li pişta Mûso bixe. Rojekê Mûso ji Misirê vedigere malê, jina Mûso jê re dibêje, Mîr di dîwanê de li hêviya te. Mûso derdikeve dîwana mîr û ka em bala xwe bidinê bê mîr ji Mûso re çi dibêje. Mi dî mîrê botan got kurê min Mûso lo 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 Ayla min ê sektiriye tenê xencere kir kiriye ku belê mîrê min bi xencere kiriye. Xwedê min ê 700 qurîşan şêk bahayê wî dayiye. Were hayê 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 wez nîşime. Êdî mîrê botan digot kurê min mîsal lo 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 Ayna kane pola xencera tenê çi û çi ye. Gobelê mîrê min polayê xencera min Misrî ye. Xwedê demal mîsû biqewime dîwanxanekî wekî dîwanxana te bêxalî ye. Were hayê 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 ez mîşûme. Mûso xencerê di dîwanê de dizîvirîne û destebirayê Mûso jî rûniştiye di dîwanê de. Mûso pir bi wî bawer e. Ji ber wê qasê baweriya xwe pê tîne û pişta xwe dide destebirayê xwe. Lê destebirayê wî wê re xayîn dikeve û dema pişta Mûso dikeve destebirayê wî du xenceran li pişta Mûso dixîne. Mûso li pişt xwe dizîvire xencerê ji destê destebirayê xwe distîne. Serê gelek zilaman di dîwanê de difirîne. Mihemed Mîrê Botan direve dikeve bi xêrikê li ber xwe balgehan datîne û Mûso dikeve pê wî. De ka em bala xwe bidinê bê Mihemed Begê Mîrê Botan û Mûso ji hev du re çi dibêjin. Medî Mehmed Begê Mîrê Botan lo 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 Ayla revî xwe tavêje bi xêrikiyê Ne balgî ber xwe datîne Xwedê çavê mîso xwînî girtiye Ne xenceran balgî wan da dakşandiye Demal mîso têne destê mîso digirin Dîsa Mehmed Begê Mîrê Botan mîso dipirsiye Were hayê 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 ez mîşim Dîsa li Mûso têne hev, Mûso digirin û di nava milê wî de mûman diçikînin. Mîrê Botan ji Mûso dipirse, Ji vê zortir çi heye kurê min? Mûso dibêje, Ku deynê mirovan hebin û deyndar bê di mala wî de rûne li hêviya deynê xwe bin û mal jî dilopan bike, ev gelek jê zortir e mîrê min. Mîr ji kesên bi destê Mûso girtine re dibêje, Mûso berdin. Mûso mêrekî gelekî zîrek e. Dewsa her du xenceran mîna du cihokên xwînê ji pişta Mûso diherikîn. Çongê wî sist dibûn, serî wî gêj dibû. Çavên wî tarî dibûn û beriya mîr xwe bigihîne wî ji heş dikeve û dimire. Dem û dewran digere zarokê Mûso Xelef mezin dibe. Dayika Xelef ji Xelef re qala serpêhatiya kuştina bavê wî û şerê Mehmed Begê Mîrê Botan dike. Xelef diçe di devê deriyê dîwanê de rûdine û li hêviya mîr disekine ku ji nêçîrê vegere. De ka em bala xwe bidinê bê Xelefê kurê Mûso ji mîr re çi dibêje. Ez xelef im, xelef im hewara mîrê mîran im. Ez xelefê kinik fermana begê botan im. Ez xelefim, xelefim.